Kurd dibêjin bi cir be bera bi gawir be. Erê. Bi cir be te dî me got ne me pere pêşiyê de jî got me got li her herêmekê îcar gelek na ev çîrokana hene ev bendana gelek cem me Kobanê tune ne belkî ye ew xwe dinê ser bine de îcar bi bi devereke dîn bi rengekî dîn tê gotin mesela Kobanê em belkî hene gotina erebî dikin ne em dê muamela xwe ew dawin dawin standina xwe nexweş bê. Yani bira down afwan yani down standina xwe bira xweş bê bira rind bê bira merale bide û bistîne şale gawir bê. Yani şare gawir çi çi dînî bê elmam gawir cem ew bû. Yani elmam bir ew xwe muamele ye. Bira tiştê xwe rind bê muamela xwe û danistandinê xizmet bike kar bike lê bira şale gawir bê. Belê, dirbêsiyê dibê çi? Erê yanî bi cir bi bi cir bi bera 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 gawir bi ne eyn wilo yî. Erê. Belê. Yanî ana ez mesela ez ez bisilman im ez feradan ez kurmanc im cîranê min kurmanc hene wextêk ew kurmanc miamela wî nexweş bi meselen ew ehlê min leyê apê min miamela wî nexweş bi yekî xerîb ji mumkin Şamê bi meselen cîranê min bi û Ez wî yanî muamela muamela me cira me bi hevdûr xweş bi ew yanî ew ê hanê li cem min nehya muamelê taban ew eyn ji vir hatî yanî ez dixwazim wilo bêtir bifesirînim ez dixwaz mere ez dixwaz ez dirêj dikim ez dihisim wilo mere tevî dîwara dîca yanî yanî ana mesela va ez ez û mesela yekî fransî cîranê min yekî kurman cîranê min ew yekî musulman cîranê min e. Ew ê fransî em bêtir ji hevdû hez dikin kêfa me ji hevdû tê çûn û hatin di nav me de hene. Bes ew ê ereb ew ê musulman em em nikarin teamulê bi hev re bikin. Em sira bi zor ew jî şehat di orta me de heye mesela. Fe mesela bi cir bi bera bi gawir bi yanî bera qe însankî bi kêr bi bera qe muamelayê xweş bi bera qe bi kêrî xeyrê xwe bê çi bi dînê wî çi bi.